Dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Wek her pêncşem em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îroj em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji bajarê Qamişlo Feyrûşah Resûl. Berhemek bi navê Tarî bû şev derxistiye. Ta ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Feyrûşah bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re Lê perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bike. Tarî bû şev, heyv çû ava, min xwe pal da. Da goz razê hat bîra min evîna min jê sêra şil bû ax balgehê min hat bîra min dîsa evîna min hat bîra min dîsa evîna min. Niha jî hunermend Fêrûşah Resûl bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Sibaha te xweş be mamoste Fêrûşah. Ser seran û ser çavan xwişka şev sibaha we jî bi xêr. Programa Gulava Sibehê Gelek û hemî karmandin we silav û rêz bo we bo Qamişloka Evînê bo Rojava tevayî. Belê silav û rêz ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa berhema Gelek tarî spas. bû şev bawerim ev berhem ji berhemên kasêtên te yî berê bû mamoste. Erê rast e wellahî xwişka şev ev stran min 2002 daxistibû. Belê. Gelekî kêfa xelkê jê re dihat û lo daîmen ser tehlîqata û mesaj ji min re dişandin dibû em dixwazin vê stranê bi klîbekî nû tu çêbikî. Ê rabû min got wextê ez bi klîbekî nû çêkim hema ez ê mûsîqa wê jî nêh bikim bi dengê xwe yî nû jî bi dengê xwe yî ana jî zê daxim. Belê. Bala min kişand, min dixwest ez vê pirsê bikim, gelo çima te xwest, te bersiv da jî, gelo çima te xwest ev stran te dîsa belav bike, nû bike? Bala me ro dikişîne, gelek hunermend berhemên xwe berê dema ku nû dikin, hedefa wan jê çi ye, armanca wan jê çi ye, gelo ew stran di dema xwe di mafê xwe nestend yan taybetmendiyek vê berhemê li ba wî hunermendî heye? Diyar e bi taybetmendiyek wê berhemê li ba cemawerên te jî heye mamoste. Rast e wellahî. Zanî na baş e tişta herî baş di wê demê jî elhamdulillah gelekî deng stand ev stran tarî û şev di dema 2002 tê bîra we bi kira min ê hêvîn. Belê. Ez mim tu wî zîna min Serhad im tu şêrîna min. Belê. Di wê kirê de gelek stranê min bi deng dan wek Kaseta hêvîn siyem bû bawer im. wek Na bi kaseta min ê diduwa bû. A diduwa bû belê. A diduwa bû û strana dîroka hemû aşiqa maye hesret dil de. Belê. Û yek ji wana kê tarî bû şev. Bi rastî gelek stranê wilo deng dan di wê demê de yanî wilo bûn trend. Ev jî yek ji wan bû lê hingî mesaja ji min hatin em dixwazin tu vê ji me re bikê klîb û tu daxê ser sosyal medya. Ê rabû wilo fikra hat bala min hema got ka bisazê hema. Belê. Muzîkekî nû jî bidimê de. Baş e. Û ez ê dengê xwe yî ana jî ez ê bidimê de. Erê wela. Em ê tarî bû şev dîsa ronî bikin û em nû bikin. Gelek Baş spas. Ronî, ronî bi hezirbûna wê. Spas mamoste Fêrûşah. Niha em nas bikin kesên ku di derbarê vê berhemê nas nakin gelo ev stran gotinê kê ne, awaza wê kê çêkiriye? Rast e. Ev stran hîna di not û pênca de, di not û hefta de hat hazirkirin ji gotin û awazê Birayêm Seydayê Elî Resûl. Belê, silavê min jî. Berê berê gelek stran ji min re didanîn. Belê. Di riya qenala wir jî gelek silavê min jê re hene. Belê. Stême destê wî, stême çavê wî, bi rastî birayê min Seyda Elî Resûl di wê demê de gelek stran ji min re didanîn û wî him jî awaz dikirin. Ev strana tarî bû şev ji gotin û awaz wî ne ji 95 heya 97 hazir kiribû. Wê demê de ez esker bûm wê çaxê. Sala 2000 de serrihîm me bekirek da girt Şêxanî. Û ya minî 2002 yanî 2002 wê çaxê ew sira bekira guhdarî a hêvîn bû. Belê. Strana tarî bû şev jî yek ji wê berhemê bû. Ew heyamê ku piştî Te dest pê kir ku tu bi tenê jî bistrê û kasetên xwe derxînî bawer im ew qonaxa han bû. Baş e mamoste niha ev çêkirina vê stranê niha em behsa wê bikin li ku hat tomarkirin çawa mîks û masterînga wê hat çêkirin dîmenên wê jî te li ku kişandî kerem bik. Ay sehet xweş. Ev bi rastî min li vê dê li Almanya da girt. Belê. Aha. Min li Almanya da girt li stodiya Mîlad Omerî. Gelek silavên me ji wî jî hene. Bi rastî stodiya wî hat amadekirin, mîks û mastering hemû yê Mîlad in û tembûr jî tê de ye ew lê dixê. Bes hinek alatê gîtarbas, gîtar îkor, gîtara sol û evana li Tirkî hatin danîn. Û kîbord org jî Orhanê Omerî bû. Belê silavê me ji te wan re. Ser serê min û kişandina klîbê jî li vê dê li Almanya bû bi rastî. Ew wênegerê me Aras bû. Aras Vîdyo ew xortek ew jî ji Qamişloyê. Wî kişandiye silavê min ji war jî hene û ji we tevar jî hene erê wela. Belê. Baş e niha mamoste Feyrûşah em sûdê ji dema te werbigirin bo em nas bikin di erşîfê te de nêzî çend berhem henin bawer im berê bêhtir kasêt bûn. Belê rast e. Niha wekî berhem erşîf nêzî çend berhem henin çi wek kasêt çi wek stran eger jimarek li ba te hebe û çi wekî klîp jî ji ber niha bûyî dema klîp jî bawer im baş berhemên te wekî klîp jî henin. Belê rast e. Xwişka şev bi rastî di elfê yan ji da sala du hezara hetanî 2010 dema em di welat de bûn Her sal me berhemê bekere me dadigirtin. Yanî her bekerek jî ez bawer im wê çaxê 12 13 stran me digotin. Belê. Gelek ji wa strana neh bûn ê me bûn yanî meselen ji gotin û awazê Seydayê Elî bûn, mesela wê çaxê Medenî Hesen hebû, Îdrîs Hesen hebû gelek bi rastî nema navê wa jî tê wê min geleka da min geleka dan min. Û hinek jê jî stranê apê min Selah Resûl bûn, hunermendê nemir. Min neh dikirin. Min tanî ser ziman yanî min neh dikirin wê çaxê. Û piştî 2010 em ji welat derketin, ez bawer im 2016 min klîbek dagirt û piştî wê 2017 bû 18 bû jî min dagirt. Belê. Û hema dikarê bêjî teqrîben her salekê du sala Me klîbek dadixist. Yanî ez bawer im hema her salê ez karim ez dibêjim ez her strankî xwe dadixim yanî. Ez xwe bê stran nahêlim. Ne cemawerê xwe û ne xwe ez bê stran nahêlim rastî. Strana tarî bû şev te anî ziman ku hatibû hezkirin. Li ber dilê te ji wan berhemên te mamoste strana herî ku nav da Û kasêta herî ku tu pê hat naskirin kîjan bûn gelo? Ew bi rastî ew bekere bû. Ev bekera 2002 erê û strana gelekî hat naskirin strana Hêvîn bû. Hêvîn. Û ez mem tozîna min jî wî heyamî baş dihat. Erê ew bû ji xwe ew bû. Ew bû strana navê wê çaxê navê bekera me bi navê Hêvîn bû. Lê ew stran bû ez mem tu wî zîna min, ez Ferhad im, tu şêrîna min, ez dilbirîn im, hêvîna min. Baş e mamoste niha jimara kasêtê te ji xwe zêdî deha bû ta ku tu kasêt derdixist. Aha. Baş e niha xalek bala min dikişîne bi rastî. Dema ku mero li erşîfê te yan li xebata te yê hunerî vedigerit ez dibînim ku salekê te berhemek semaî derdixist wek kasêt û salekê berhem wek şêxanî te derdixist. Gelo çima armanca te jê çi bû? Saet xweş. Bi rastî te dît di wê demê de ez ew fetra min î destpêkê yanî wilo bêhtir kêfa min ji stranê guhdarî didat. Îca bû destpêkirina min î daweta ez mecbûr bûm di vê resîdekî min î şêxanî jî hebe wê çaxê belkî xweşkayî tê bala milet yanî gelekî her hunermendek stranê xwe digot. Yanî gelekî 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 kêm heya ku min strankî fenankî dî bigota. Belê. An jî min filklor bigota jî filklor jî dihat qebûlkirin. Lê meselen ku carna min stranê hinka bigota digo ya mamoste me taniye dawetê ji bo em li te guhdar bikin ne li va stranê dî. Belê. Berê wilo bû. Ji ber wilo îca min xwe ji guhdarî jî qut nekir. Min xwe ji wek bê ji kêf û xweşiyê jî mesela dîlan û şahiya de jî min xwe kêm nekir. Min got bila resîdê min hebe yanî çi semayê bê çi şêxanî bê. Û te daxwazê cemawerê xwe jî li ber çava derbas kir. Ew çawa hez dikin ji dengê te gi semayê jî hebe gi şêxanî jî hebe. Niha berê we kasêt derdixistin mamoste. Di wê kasêtê de nêzî 10, 12, 13 berhem hebûn. Li ser salekê we we kar dikir. Ew ew qonaxa çêkirina kasêtê çawa bû, zehmet bû yan na? Û niha jî ji xwe hunermend îca berhemekê derdixîn ne wek berê yê. Berê zehmettir bû yan niha, berê xweştir bû yan niha gelo? Ê wellahî berê jî zehmet bû. Berê bi xwe zehmetiya wek bê sîstemê bû. Yanî kêm bûn gelekî kêm bûn li ba me. Em me zehmetiya wê dikişand. Dema ku çêbûn çend hebik bi desta dihatin jimartin. Wek stûdyo Fîla Dîmêr bû, stûdyo Qehreman bû, stûdya Merwan Şelimê bû û stûdya Nesîm Yûsif bû. Belê. Fîras Huseynî hebû di wê demê jî. Yanî ew çar pêncek bûn bes û hunermendê me jî em gelek bûn û hinek hebûn hezkiriyê strana hebûn wa jî ji xwe re dadigirt. Ji ber wilo em hebikekî baş diman hetanî ku di bi kera me derdiket. Yanî bawer bik em belkî em heyva diha 11 me çû dest pê dikir heyanî ji bo em havînî daxin. Belê karekî baş jê dihat kirin ta ku encamekî baş derbikeve û stranên wî heyamî gelek caran cihê xwe digirtin. Erê rast e wela. Wê çaxê wek berî ana min got, min got dibûn trend bê înternet. Di nava milet de yanî dibûn trend bi wa bekera, bi wê feqîrbûna xwe, bi wê dilpaqijbûna xwe, bi wê safîbûna xwe. Yanî tiştekî herî besît bû jî. Erê wê çaxê me dadigirt jî me digoya ma me bekire dagirtiye bes hema bi şewekî gelekî zehîf dihat dagirtin jî. Lê li ber dilê me wek wek me digot qey yanî dibêjê grûpekî kamil pişt me sekinî ye. Belê, miqatebûn bêtir hebû li şêweya stranê, li stayla stranê, li awaz û gotin. Mamoste niha bo heyama bê çi projeyên te henin wekî derxistina berheman? Wellahî ana stranekî dî jî di rêzê de ye ez dadigirim. Hema bawer im ez hema ez dibêjim hemen hemen xelas bûye. Baş e. Ez ê wê jî înşallah belkî serê salê ez dabixim wê jî bikim klîp. Te dît berî ana ev strana siya ez bawer im di vê salê de ez dabixim. Destpêka salê hêvîdar im bibe sibeh min daxistibû. Ew stran bi rastî gelekî cihê xwe girt. Ew gotinê Ji gotinê mamoste Ehmed Bavê Alan. Aha, belê. Ji gotinê Ehmed Bavê Alan bûn û ji awazê Ciwan Cemîl bûn. Gelek silavê min ji wan re hene. Rêz û hurmet ji bo wan jî. Belê. Piştî wêna jî min di stranê Maşo bi daxistin ê apê min Selah Resûl hunermendê nemir. Cihê govendê ev e ya dê min sar e. Min ew jî wilo neh kirin bi şevekî nû û bi rastî vayê berî heftiyekê du heftiya ez bawer im sê heftî nin ez nizanim tarî bû şev min daxist. Lê serê salê strankê min ê dî jî heye înşallah ku Xwedê bê erê ez ê wê jî daxim. Belê. Hêvîdar im. Û piştî wê ka em ê binirin bê bê çi nesîbê me ye. Baş e. Kêm in ew helbestvanên ku tu ji wan re distrê bêhtir birayê te bû. Ji bilî mamoste Ehmed Bavê Alan helbestvanê hêja kê jî têkiliya te di warê çêkirina strana wekî helbestvan hebûn? Li gorî ez zanim bêhtirî stranên te birayê te Seyda Elî Resûl bû. Belê. Belê, belê rast e. Bi rastî zanî di wê demê de gelek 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 helbestvan dihatin cem min malê. Di di dema em di welat de bûn yanî ji du hezara heyanî du hezar û daha bi rastî gelek gelek dihatin cem min. Rêz û hurmeta min ji wan re heye, silavê min ji wan re hene. Bi rastî nema tên bîra min gelek lê ê go min gotinê wa gotin. Wê çaxê Seydayê Elî Resûl, Medenî Hesen, Îdrîs Hesen, Şevger, Enwer, Mehmûd ev her du ji Amûdê ne. Enwer û Mehmûd ji Amûdê bûn. Ji ber carekê min kasêtek li cem Sefqan dagirt û Derwîş 2006 ji gotin gelek pir stranê wa bû min gotin ê helbestvan û awazjen Mehmûd û Enwer min gelekî ê wa gotin. Erê bi rastî yanî çi strana ji min dihat bi rastî got min xwe tê dît min digot. Yanî wilo ez bi gotinê wê dihisiyam min digot. Vê dema dawî jî wextê mamoste Ehmed Bavê Alan stran da min bi rastî cihekê wê stranê bi xwe jî heye taybet yanî bi rastî ew gotinê wilo hebikekî ser min derbas nebûbûn. Cuda bû. Cuda bû gelekî cuda bû bawer bik heya min strand. Belê. Belkî sê cara el mamoste Ehmed vegeriya me min gotiye ka vê gotinê ji min bêj vê gotinê ji min vegerî bi rastî erê min gelekî ji gotina hez kir. Ji ber gotin ji min xerîb bûn, min dixwast ez Ew stran jî deng veda mamoste wî xwe tecrûbe bikim. Ez xwe tecrûbe bikim. Ana bi rastî kêfa geleka jê re hat. Yanî gotinê wê gelekê mezin in. Hêvîdar im bibe sibeh kenê te dinya be, dengê kenê te xanimê, banga min ara be, deng biçe hemû dinyayê zingilê dêra be. Yanî tiştekî ne hindik e dizanê. Gelek gelek tişt anîne ser vê zimanî yanî yanî li ser di nava gotina de gelek tişt gotine. Hinek hene bîrewer in zanin, hinek hene mesela ji me re dibê ka mesela te gotiye zingilê dera çi ye yanî. Belê. Ez ji war dişerihînim. Banga minara çi ye? Ez ji war dişerihînim. Her hevokek yanî nameyek û çîrokek xweş e û hestek kûr e. Baş e mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Wellahî ez gelekî gelekî ji we memnûn im û gelek spas bo we. Gulava sibehê programa we Bûyêr FM hemû karmandin we û xwişka Şev Tijî, xwişka Kewser hemû karmandê silavê min gelekî ji we re ne. Qamişloka Evînê, Rojava bi tevahî gelek silavê min ji we re ne. Min gelekî bêriya wa jî kiriye û we ev derfet hûn didin hunermenda ku klîbê wele berhemekî nû bê derdixin. Hûn vê alîkariyê bi war dikin. Bi rastî cihê serbilindayî ye. Gelek silav ji bo we. Hûn gelekî jî diwestin ji bo me. Saeta we xweş, mala we ava. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja Fîrûşah Resûl bi riya telîfonê tu bi me re bû cardî berhema te yî nû pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Hat bîra min evîna min Ji sêra şil bû ax balgehê min Hat bîra min dîsa evîna min. Mişkî birehniye nêzîk dibe Gelo çi ye stêr û heyve Find û çiraye.